Payîzek dereng, roja şemî piştî nîvro. Ez li yataxaneya Tîoxlê bûm, di odeyek biçûk de rûniştibûm. Taxên derdorên yataxanê xelkê lez û bez dawetên xwe dikirin ca ku nemîne zivistanê. Ji ber hindê stranên govendan tevlîhev dibûn û dengê wan diwarên yataxanê yên gewr diwestiyan li korîdoran belav dibûn. Ranzeyên asin, dolabên asin, dîwarên gewr. Min dawiya hefteyê ji malbata xwe dûr derbas dikir. Ji xeynî malbatê di dilê min de hesretek hebû. Lê min nedizanî ji bo çi bû. Min nedizanî çi kêm bû. Paşê ji nav dengên tevlîhev min stranek nas kir. Deng pir dûr bû lê min guh da wî dengî, di vî stranê de bîra min hat ku dayika min govend digirt. Bîra min hat, dayika min bi cilûbergên xwe yên rengîn bi hêdî û bi asalet govend digirt. Çedê bejinî kalê hatibû derdalê bejinê lê bejinê lê bejinakê. Çedê bejinî kalê hatibû derdalê gelo lo zeriya min ji malakê. Dîwarên gewr ên odeyê berzê bûn. Ranzeyên asin, dolabên asin li paş ve man. Ez ji dû vî dengî diçûm mala xwe, ber milê dayika xwe diketim govendê. Ez bêjim cara yekem vê gavê min fam kir ku ez hesreta çi dame. Dengê dawetan tenê dayika min ne tîna bîra min, dinyaya aydê min jî tîna bîra min. Çi dibe jinê lê kalê hatibû derdalê bejinê lê bejinê lê bejinakê. Di fîlma François Truffaut ya 400 Derbe de karakterê sereke Antonio jî zarokek e ku di navbera mekteb û malê de asê mayî. Ew jî xwe li aîdê diwarên mektebê nabînît. Dixwaze ji yataxanê û mektebê dûr bikevît. Rojekî mektebê direvît, li kolanên Parîsê digerît. Difikre ku azad e, lê nizanît dê çi aliyê ve biçît, ji ber ku revîn hêsan e lê dîtina cihê ku mirov xwe tê de bibînît ew zehmet e. Ez di yataxaneya Tluxilê de ji pencereyê derve dinêrîm, Antonio li kolanên Parîsê digeriya. Di navbera me de sal hebûn, welatên cuda hebûn, lê hest heman hest bûn. Carinan pêdiviya zarokekê ne dîsîplîn e ne jî mekteb. Tenê ew ye ku xwe aîdê cihekê hîs biketin. Di Yatluxil de piştî demekê dinyaya mirov gewr dibît. Ranzeyên asin, dolabên asin ew dibin beşek ji jiyanê. Ciheke mirov yê taybet çi nîne, cihê ku tu lê dijî cihên tiştên te heman cih e. Ew tenê mekteb nîne. Sîstem te gorek otorîteya xwe ji bo ku tu bibî kalîfeyê eleman mêjiyê te de cihekê ava diket. Û eger kapasîteya te û xeyalên te berfireh bin, tu wê zextê di cendekê xwe de û xewê xwe de hîs dikey. Ji ber ku hindek cih tenê cihên ku em lê dijîn nînin, ew me diguherînin, ew bandorê li kesayetiya me dikin. Dabûn ser min rokela giriye lê bejinê lê bejinê lê bejinakê. Di fîlma 400 Darbe de Antonio li rêyekê digere ku ji rastiyê dûr kevît. Dikeve saloneke sînemayê. Di tarîtiyê de ji bo çend saetan ji jiyana xwe dûr dikevît. Mixabin di serî de cihê ku min lê dixwand saloneke sînemayê çi nebû. Di mekteb û yataxanê de her roj vekî hew bûn. Tiştek cuda çi nebû. Piştî wextekê sebra min nema. Vê demê ez çareyekê geriyam, piştî demekê min hindek pirtûkên Shakespeare peyda kirin. Hamlet, Qral Lear, Macbeth. Piştî xwendina wan ez wekî Hamlet dipirsîm, wekî Qral Lear li ser windabûnê difikirîm, min wekî Macbeth zênda tirsên xwe û ez çûme dinyayeke xeyalî. Vê derê padîşah hebûn, xeyalet hebûn, şer û xiyanet hebûn. Êdî ez yataxanê nebûm. Carinan di qesrekê de bûm. Carinan di nav daristanekê de. Dûvar li cihê xwe bûn lê ez di hişê xwe de derdiketim derve. Diketim nav jiyanên cuda û ji bo demekî ji dinya xwe dûr diketim. Lê wextê mirov ji dinya xwe zêde zêde dûr dikevît, vî çaxê hesret zêdetir mirov diêşînît, dema ku ez diêşiyam dîsa vedigeriyam rastiyê. Ranzeyên asin, dolabên asin, bettaniyên ku bêhna naftalînê lê dihat û mamosteyên rûyê wan tirş. Bilî pirtûkan û xeyalan çareke dî lazim bû. Erê, çareke dî, çareke dî. Ha, ew dengê ji dûr ve dihat. Erê, ew deng. Erê, ew deng. Li dijî dûvarên gewr ên yataxaneyê em heval li civiyan. Cejn bihane bû, pêşbirk bihane bû, me komeke govendê ava kir. Di odeyê de salona xwarinê û polên dersan me mil da hev, em rabûne reqsê. Ya ku me dizanî me dida li ber hev, ya ku me nedizanî bi mereq em ketine dû çîroka wan. Derketine çarşî, çûne qehweyan û em belav bûne gundan. Em ketine dû reqs û stranên govendan û em çûne dawetan. Di dawetan de me gelek kes nas kirin. Me çîroka gelek govendan peyda kir. Me navê Nasûriyan bihîst, gotine me Keldanî, Suryanî, Ermen jî li vir hebûn. Û jiyana me berfireh bû, em ketine di nav gerdûnek fezayî, her qewmek û miletek bû nexşek kete li ser cil û bergên me yê govendê. Heyran dêra bim hoyeman hoyeman Şîne zozana diroyeman a Xwedê. Heyran dêra bim hoyeman hoyeman Şîne zozana diroyeman a Xwedê. Kepro xweçêkin hoyeman hoyeman. Me xwarinên germ xwarin, çayên germ vexwarin, bi vî awayî em ji dûvarên mektebê yên gevr derketin û tevlî jiyanê bûn. Bi bihaneya folklorê em li ser navê mektebê bûn komek, lê di rastiyê de me bi xwe dinyayeke dî ava kir. Paşê em derketin derveyê bajêr, em beşdarê pêşbirkên folklorê bûn û vegeriyan me dîsa Shakespeare xwend, paşê dîsa em çûn pêşbirkan û dîsa em vegeriyan me Shakespeare xwend. Ew wextên me di nav dîwarên gewr de derbas dikir hindî diço kêm dibû, ji ber ku êdî li derveyê wan dîwaran jiyaneke me hebû. Paşê dem derbas bû û mekteb xilas bû. Em li van dûvarên gewr pê reqs û govendê xwe xilas bûn. Me nehêla ew reng di dilê me gewr biket. Em kûr bi kûr gihiştin mala xwe, helbet vê carê me li ser kiras û fîstanên dayikên xwe gerdûnek cida didît, her qewmek rengek bû, em jî li ser levendiyên dayikên xwe bûne toza stêrkan. Êdî barê me girantir bû. Em dûvarên gewr xilas bûn lê ka em ê niha li kî ve biçin? Di dawiya fîlma 400 Darbe de Antonio direvît, ji dibistanê dûr dikevît. Ew dinyaya ku bi tanga diket ji dûr dikevît. Ew jî nizane ka dê kî ve biçît. Tenê direvît. Di dawiyê de digehîte rex deryayekê. Vê carê li ber pêşiya wî dîwarek çinîn e, li ber pêşiya wî bêdavî heye. Antonio li deryayê dinêrît, paşê berê xwe dide kamerayê, mîna ku ji me bipirse dibêje ez niha kî ve biçim? Belkî mezinbûn hinek jî wisa bît. Ji bo min jî ji dûvarên gewr derketin wisa bû. Li ber min dinyayeke mezin hebû lê min nedizanî cihê min kî der e. Shakespeare dinyayek dabû min ku ez pê dûr xwe diketim, govendê jî cihek dabû min ku ez pê dîsa xwe vedigeriyam. Bi yekê ez ji xwe dûr dixistim, bi ya din jî ez nêzîkê xwe dikirim. Lê niha ez ê çi bikim? Heta niha jî min tam belî nekiriye ka ez ê kî ve biçim. Lê vê gavê ez dizanim ez ê vê podcastê çawan biqedînim. Ka werin em bi îngilîziya Shakespeare govendê ceribînin.